Selam aleykum, dema we baş, wexta we xweş, îniya we pîroz be. Îro înî ye. Gelî xwişka helbestek min li ser we diyarî kiriye. Dixwazim ji we re pêşkêş bikim. Wexta ku min ji we re diyarî kiribe, êdî dayik hemûçikê mêra ji dayikan in, xwişkê wan henin, xanimê wan henin, dayikê wan henin, keçê wan henin, nexwe ji wan re jî diyarî ye. Jin jiyan e, dayika me hemiyan e, kevaniya malan e, çêkirina xudan e. Min nivîsek çêkir ji bo jinan e, ez ê bidim pezn û wesfê wan e. Ger bizanbin xuda çi qencî kirî bi wan e, bawer kin tu care serê we ranabe ji secdan e. Yek ji meznaya ku xuda dayî wan e, navê sûretekî Quranê daniye li wan e. Di do xuda wan kirî dayika pêxemberan e, bê mêr zarûka tînin wekî Meryema Îmran e. Sisê hin çêbûn ji parsiya mêran e loma hin pir şîrîn in li ber dilê wan e. Çar ceneta xuda ne di bin nigê mêran e, cenet di bin nigê hemî dayika dan e. Cara kesî mêran nexwestî ji bavê wan e. Keça dixwazin ji ba ji bava û dikin bûka malan e. Tîcareta mêrê we xerab be li cîhan e, hûn karin zekata xwe bidin mêrê xwe li dunyan e. Jin bi pêxember re çûne cengan e, derman dikirin birînê nexweşan e. Ji wan rabûn gelek xwendevan e, hinek bûne muderis dersê dane feqiyan e. Qatek cil lê dikin li zavan e, Xeml û rihal û zînet tev'ê bûkan e. Mehra bûkê digirin ji bavê zavan e, çiqa zînetê delal hene hemî evê wan e. Teqsiyê bi gul dikin diçin ber derê wan e. Piştderiyê distînin ji malbata zavan e. Şerbikê rengîn didin destê bûkan e, kesk û sor û zer davêjin ser milê wan e. Hun nayên kirîn bi zîv û zêran e, hinik ji we next û qelenê we pir bihan e. Jin malê dike hem xemla eşîran e, ev ê ku serê mêra radike keça camêran e. Navê we ayetek ji ayetê Xudan e, jê ra dibêjin sûretê Nîsan e. Ceneta keç û kur û zarûkan e, serokê hemî horiyê biheşt û cenetan e. Him bawer kin barê we qet ne giran e, Ku him biparêzin ewret û ziman e. Eger mêr ji we razî be son dixwin bi Quran e, pêşiya her kesî hûn diçin ceneta Xudan e. Li mêja înê çûna cenga ne ferz e li jinan e, Xuda mala wan ji wan re kirî mizgeftan e. Dengê wan ne ewret e ji bo mêran e, hinek jin bi sed mêra jî hêja ne. Jin kulîlkê baxça sêvê serê daran e. Gelo ne ji we be mêr ji çi ra ne? Perestî û îbadet bikin ji Xuda ne, da Xuda me we xelas ke ji dûzexan e. Xuda we biparêze ji şerê cin û însan e. Huzûrê têxe nav mala we, şîfa xêrê bide nexweşê me hemiyan e. Şewat û derdê kezebê nede wan e, zarokê we bi selametî bên ji xerîbiyan e. Kur û keçê we Derxe ji zîndan e, keçê we bike bûk kurê we bike zavan e. Ez maçî dikim destê hemî dayîkan e, ji bo Xwedê ji min re bikin duan e. Li min nekin rexne û doz û loman e, tiştê min gotî ka kîjan ne wisan e. Ji serî min deh gotî hê pir mane, bira daîm di bîra we de ve Xwedayê şev û rojan e zikrî bikin. Ez ê dawiya helbesta xwe bînim, îro ji min û we re bes e ez ê biqedînim. Ku hin min nas nakin ez hezîn im, ji parêzgeha Amedê ji bajarê Farqîn im. Selam û rêz ji we hemiya re.